Aliyê serbazî ve zêdetir ez ê li ser neh rojin şerî rawestim. Berêz Lîwa Çiyayê Hesen şarezayê serbazî payekê rasta xwe dê ji Duhokê digel min dabit. Cenabê Lîwayê gelek spas ku hîn gel min dane. Ê ji aliyê serbazî ve eger ez van roja bi taybetî jî pêşbîniya we werbigirim. Kî serkeftî bûye ji aliyê serbazî ve û bi taybetî jî têçûwa çekê ku hatîne bikaranîn di nava neh rojan de? Spas bo te, silav bo cenabê te û bînerê K24. Evrûke eger em sehkênê roja nehê ye şerê dest pê kirî navbeyna Amerîka û Îsraîl û Îran de. Bo cewaba pisyara te kiyê serkeftiye heta vê gavkê şerî de. Eger em sehkênê nahiya serbazî de Her katekê ew kesê dest pê biket şerî bi xwe hinde wekû dibêjin nuqta diyar diket û wan nuqta da dê sehkenê dumahîkê ka dê çi diyar bit ka serkeftî tê de bûye yan tê de nebûye. Em çên bêjîn heta vê gavkê hêzêt Emrîka gel Îsraîl serkeftî şerê xwe de çunkî ew hedefê diyar Bo diyar kirîn yê gehiştînê. Hedefa êkê ew bû kuştina Elî Xameneî digel çend qiyadiyêt wî ku eve êkê ji hedefa bû da wekû dibêjin di eskeriyê de qiyade û seytere nehêlit. Hedefa duwê ew bû bişêt firokêt wê li hemî esmanê Îranê bên û biçin ke dibêjinê dîfaatê cewiyêt Îranê Evrûke dîf diyar bû not sedê şiyayî wan dîfaata bişkênit. Vêca ji ber hindê bo cewab bo pisyara te ez bêjim heta vê gavkê Amerîka ya serkeftiye di van neh roja de. Baş e. Cenabê Lîway baş. Eger em hosa hesab bikîn ku Amerîka û Îsraîl serkeftî bûyne, axiftin û daxuyaniya berî nûke jî min êmaje pê kiriya fermandeyê taybetî ji Supa Pasdarên Îranê ku dibêjit me şiyanên Mûşekî û yên serbaziyên gelekê pêz hene. Bi çirî em heta şeş heyva jî operasyonên xwe li ser Îsraîlê berdewam bikin li ser pêgeh û baregehên taybetî jî yên hêzên Emerîkî jî di nava welatên navçeyê de. Eve çi nîşan did? Eve hêzeke veşart ya Îranê heye heta nûke nehatiye bikaranîn yan jî eve bi tenê daxuyaniyên ragihandinê ne? Tu zanî her kesekê dişêt bi xwe bêjit wekî ew hez diket. Bes dumahîkê wekû em sehkeynê û dibînîn dê sehkeyne wan berhemê têne danan ka ev tiştê têne kirin serkeftî ne yan ne serkeftî ne. Min bo te diyar kir ka ew ew xalêt Amerîka û Îsraîl bi xwe danayn çi bûyne û gehiştîne çi netîcê. Eger vê gavkê sehkeynê beramberî beramberî wê çi hatiye kirin. Îranê dest pê kir yani wekû dibêjin red fi'la wê hinde nuqtêt yê heyn ke ewên meselen hendêk nuqte dîşîmî çend çend nuqtekê biçîkin wekû bêjin lêdana Qeter yan ya Dubey yan ya Behreyn yan ya Kuwêtê yan ya Îsraîl yan Kurdistanê ev xala bi xwe diyar kirîn û çend careka meselen dibêjîn Erzenbîcan eger sarohek hafte Tirkiye eger Uman ev xalê diyar kirîn çend tesîra xwe kiriye ku welê kiriye hêzê Emerîkî bêjin quweta xwe kêmtir bikin. Ne bilekis hindî ew red fi'leka wan bikin dê sehkeyê tundtir Amerîka û Îsraîlê Îranê der. Ev rûke firokêt Amerîka wekû dibêjim serbestî li hemî Îranê tên û çin bi rehetiya xwe bi xwe tişta diyar dikin û lê diden. Bes aya yê Îranî çên wî tiştî bikin? Ne. Eger em bêjîn ku Îran neşêt red biket yan ev saroxê firê dikin ku li van cihat den tesîreka gelek mezin ku bişêt şerî biguhorit, Îran geleka xeletet wan da. Çunkî ev tiştê têne kirin nahiya eskerî da hesabatê bo hatîne kirin. Û eger miqarenê bikeyn sala çoy wextê 12 roja şerî da dê sehkeyê ew zerara Îranê gahandiye Îsraîl pitir bû ya van rojê hatiye kirin. Û roj bo roj kêmtirê lê tên ne zêdetirê tên. Vêca eger gayeta Îranê ew e bes hema wekû dibêjin axiftin bit û dirêjkirina da bêjit ez jî yê nav şerî da dikem ew tiştekê dîtir e ew her her însanek şêt bi xwe baxivit. Behsa teknolojiya serbazî bikim. Heta çi rade di vî şerî de diyar bû bi rastî jî teknolojiya serbazî hind pêşkeftiye bêyî ku zirar û ziyanên canî gelek zêde hebin dirbên mezin li aliyê beramber mebesta min jî aliyê Îranî dikevin pêşkeftina teknolojiya serbaziya Îsraîlê û heta berî wê jî ku ji aliyê zanyariyên hewalgirî dîsa jî bi rêka teknolojiyê bi dest wan veketî. Tu zanî ev rûke bo me diyar bû ew teknolojiya tê te bikar înan di vî şerî de wekû dibêjin ya zêdetir ji tewequatê her kesekî bû. Xaseten wekû cenabê te îşaret pê kirî mesaîlê di hawalgîrî. Ev rûke saha şerî beramberî Îsraîl û Emerîka wekû dibêjin ya vekiriye. Şitî kitêbeka vekiriye. Tişên hemî tişta gehnê û her tiştekê viya yê gehiştînê. Careka dî tekrar kem xaseten mesaîlê hawalgîrî û ev îhtîmal dike ser teknolojî. Ser hindê ra ev çekê tê de bikar înan ke Îranê haziriya xwe bo kiribû ku di dijî wan rawestiya derket ew haziriyet bo hatîne kirin hîç mefa tê de nebûye û zerareka mezin yê den. Û roj bo rojê ez bêjme te dê pitir şer mezintir lê êt. Çinkî piştî roj bo rojê dê welê Yani dê şer mezintir lê êt Cenabê Lîwayî mebesta te welatê dî dê kevne nav da yan çekên pêşkeftîtir dê ne bikaranîn ji navbera her du berên şer yên Amerîkî Îsraîlî digel Îranê. Ne zonî nahiyeta çekî vê gavkê ew çekê hatiye bikar înan çekekê gelekê teknolojiya wê ya pêşketî dî bû. Ew firokêt hatine bikar înan gelek firokêt pêşkewtî dibûn çimkî hesabekê dikir bo Îranê ku ew em tiştê dibêjin dîfaatê cewî piştî Rûsya û Sînê daynê Amerîka tesewir dikir ku ev dîfaatê cewî dê tesîrê li wan wî çekî wê ew dîken ji ber hindê firokê taybet ke wekû dibêjin F-35 F-22 Router kar tînan ta ku wekû dibêjin silametiya xwe biparêzin û ew saroxê kar tînan saroxê gelek pêşketî teknolojiya. Piştî ev dîfaatê cewiyê Îranê nemayn yan kêm bûyn çike em neşên bêjin nemayn sedased kêm bûyn dê Emrîka vê gavkê çekekî pitir kar înet ku pêtivî hind veşartinê nebit. Ew çekê zehftirê destê Emrîka da. Belkî heta qîmetê wê jî bihayê wê ser Emrîka erzantir e. Vêca dê şêt wî çekî bi kar bînit bi rehetî û silametiya xwe ya parastiye çinkî ew dîfaat cewiyêt Îranê teqrîben yê wekû dibêjin yê hiş kirîn. Ji ber hindê dê bêjme te ne pêtivî nîne çekekê zêdetir kar bînit ku teknolojiya wî zêdetir bin. Yani dê welatî dî kevne nav bazineya şer de. Dê berfireh lê yet eger wisa bin. Tu zanî êkê xeletiyê mezin ya Îranê kirî û ev jî we diyar bû ke ew hedefa êkê wextê rêberê Îranê hatiye kuştin qiyada Îranê we diyare kontrol ji dest da. Rabûn hinde welatê dîtir kirine nav da û rabûn ev mezî Hormuz wekû dibêjin teqrîben girt yan kiret metirsiyê da. Ev bû sebebek ku hemî gelek welatê dîtir bêne pişta Emrîka û digel Emrîka û Îsraîl wekû dibêjin digel bin. Vêca eger Îran muhawelê biket ku pitir welata biketet nav da, îden dê pitir wekû dibêjin dê nemana wê dê serîhtir lê êt. Çunkî dê bite metirsî ser cîhanê, metirsî ser hemî welata da. Ew welat jî wextê îxtiyar dikin navbeyna Emrîka û Îsraîl û Îranê ne normal dê çine pişta Emrîka û Îsraîl dijî Îranê. Vêca ji ber mesleheta Îranê da Re'ya min xirab e pitir welat bêne nav da. Xaseten meselen vê gavkê meselen çend sarox dane Azerbaycan. Eger evrûke Azerbaycan bête nav da, Azerbaycan hêzeka baş a hey. Ji bilî hêza baş Azerbaycan sinorê hey digel Îranê. Azerbaycan miletekê hey Azeriyet nav Îranê da şê tesîrê lê biket. Yani pêşbîne gel vê axûna te cenabê Lîwayê pêşbîne ev pêşhata ku bijardeya vekiriye li ser mêza Donald Trumpî ku ji aliyê zemînî ve ji erdî ve ew operasyonekê dest pê kin pirêka sinûrê Azerbaycanê gel Îranê bi tiştekî wisa pêşbîne ji aliyê serbazî ve. Tu. Tu zanî çi dî Amerîka firqeka heyt bêjde firqa 82. Ev firqe geleka kevn e. Yanî wekû dibêjin ya çûye di nav şerê cîhanê duwê de, Vêtnamê, Efxanistanê, Iraqê çend yanî wekû dibêjin baştirîn firqa Amerîkî ye dibêjinê firqa Mehmûre Cewan yanî ew ê ku çêt teyara firê kete her erdekî. Ew dihî biryara hatiye dan wê wekû dibêjin tedrîba normal hebû tedrîba wan rawistand. Wextê serbazî de tu hêzekê tu wacibekî de tu rawestînî îden te karekê dîtir pê heyîn erdekê dîtir. Yani Eve jî dê bide dê bide çi? Eve wekû înzareke det Amerîka ku çêd vê hêzê her lehza pê hat divê bikete nav şerî de ew pêtivî wextekê dirêj nîne yanî çêdibit çend saeteka de bête bigehte her erdekê ew hez dikin. Bes mana wê nîne em bo pisyara te ku Azerbaycan dête di nav şerî de nayête nav şerî de. Aha. Bes dîsa jî ketina nava erdê Îranê ji aliyê Amerîkayê ve. Çunkî ez behsa pêşbîniya şerê nava bajêra da bikim yan jî kolan kolan. Sopa pasdarên Îranê ku di şerên derbasbûyî de mesela bo nimûne li destpêkê jî nimûne bi şerê Iraqê îna ewana heşt sala berdewam kir û heta rûbirûbûn di nêvbera her du aliyan Iraq û Îranê de hebûye û têne gotin yanî dibêjin em serkeftî jî bûyn. Pêşbîne vê carê jî ew bişêne li beramberî hêzeka wisa ya zemînî birawestin. Yani şerê rûbirûbûn sopa pasdarên Îranê di berjewendiya xwe de biguherînin. Tu zanî bila mirov wî şerê Iraq û Îranê salê heştêya de û gel vê gavikê wê miqarenê neketeve. Çunkî guherîna wextê û guherîna çekî û guherîna quweta gelek ferqeka hey. Eger em hesabê bikeyn Amerîka wekû dayne miqabilî ke Iraqê ew neku fariqeka geleka mezin e. Çunkî Amerîka dereceka geleka meztir hey. Ya dîtir em tiştekî bêjin ez şên bêjime te ev e cîhanê de şerê êkê ye du dewlet şerî dikin bê cîranê êk û du bin. Wextê daîmen di şera de di berîkê de ke dewlet şerê êk û du dikin hemî gava hinde wekû dibêjin xîlafatê heyn yê erdîne yê ew dîne her dewletek mihawele diket belkî erdê dîr bisînin. Bes ev şere neyê wisa ye. Û bû pisyara te Efû. Bo pisyara te ke Amerîka divêt hêzê xwe bînte ser erdî û şerî biket, Amerîka dîf re ya min we naket vê gavkê de. Eger we jî biket, Amerîka dê tu wê lehzê de wekê diket wextê gehişte netîcekê ku sedased rejêma Îranê nema. Vê gavkê gel vî tiştî eger tu sehkê ew tiştê Trump diket gel Amerîka du şer in. Şerekê serbazî ye, şerekê dîtir yê siyasî ye. Yê serbazî bi kar tînit bo meremêt siyasî. Ne bo meremêt eskerî ku bidvêt erdê Îranê bistînit yan imkaniyatêt Îranê heyn yan tiştek temaiyek di nav Îranê da bit. Ev quweta eskerî ya bi kar tînit ku da meremêt siyasî bi kar bînit. Meremêt siyasî jî ew e Ke Amerîka û Îsraîl ya gehişte netîcekê ku ev rejême 47 sal e di nav vê siyasetê de ev minteqe nerehet kirî. Û ya duwê ev rejême eve fetreka dirêj e hez diket sîlehê newewî bi dest xwe ve bînit ew gehiştîne qenaetêkê ke ev dewlete hîç car mani'e nabit ku vî çekî bi kar bînit. Û eger hat û bi kar îna eve nemana Îsraîlê ye û minteqe hemî dê bite xeteriyê de. Û eger Îran gehişte wî mistewayî ku Amerîka tenazulê bo biket, yanî mana wê Îran dewleteka uzma ye, Amerîka jî dewleteka zeîf e. Û Amerîka jî vî tiştî qebîl nake ji nahiya siyasî û serbazî ve. Baş e. Cenabê Lîwa gele cara behsê çekê atomî bi destxistina wî ji aliyê Îranê ve tête kirin ku an jî çekên qedexe kirî heta ku di vî şerî jî de hatine bikaranîn ku bombên hêşwî bûyne. Baş e xwe nûke teknolojiya serbazî hîn pêşkeftiye û em dibînîn karîgeriya wê çend e. Ma çi cudahiya van çekên pêşkeftî ji aliyê teknolojî ve û dirbên mezin ên ku ew ber bi aliyê beramber dikevin çi cudahiya wê digel çekên Etomî heye. Êdî ew deme hatiye ji aliyê teknolojî ve jî sinûrek bo pêşxistina çekan bête danan. Çikî qonaxa duwê ew jî bî eva Amerîka behs kirî, êdî şiyanên mûşekî jî yên Îranê bêne ji nav birin. Tu zanî ferqeka geleka mezin a heye. Çekê etonomî wextê bi kar tête kar înan tesîreka mezin a heye bo çend hezar sala. Yani vê gavkê em sehkeynê sala 86ê wextê Şirşovla Ukrayna peqî heta vê gavkê jî tesîra xwe ya diket. Sala 45ê wextê Amerîka bi kar înay li Yabanê heta vê gavkê jî tesîra xwe ya heye. Ne wekû çekekê dîtir e, wekû dibêjin menteqekê de tête kar înan yê mehdûd bû wextekê kêm. Eger hat û Îranê bi destê xwe ve îna Yani careka dê tekrar kem yani belkî dê bi kar înit. Eger gelek dewleta ev çekeyê hey yani meselen eger biçîne Hindistanê û Pakistanê her du dewleta jî hey çend cara jî şerê gel êko dê girîn bes her du ka bi kar neînaye. Kar neînaye çikî dizanin netîca wê çend e. Vîca ji ber hindê ev çeke çekekî gelekê xeter e û ev çeke kefte destê hinde însana da. Çunkî eger Îranê em sehkenê nîzama wê nîzameka eqaîdî ye. Ev nîzama wê wekû em dizanîn îmana bi hindê keyn ku Îmam Mehdî, Îmam Mehdî jî heta dê wî wextî êt wextê dinya hemî bite xirab bit û û gelek wekû jiyan gelek têk biçit yalla wê gavkê dê êt. Vîca îhtîmala hey ah îhtîmala hey subahî êk bête wêrê bêjit ez dê vî çekî bi kêr bînim da dinyayê têk dem. Gelek spas berêz Lîwa Çiyayê Hesen şarazayê serbazî payekê rasta xwîn hij dihokê digel me de bûn. Spas bûwe.